Dema baranê û bi xweşbûna biharê ji bernameya Mevanê Mala we em bêjin dema we xweş be bînerê me yê hêja û ezîz. Careke din bi xelekek nû ji bernameyê me em bûne mevanê we. Bînerê me hêja, temaşevanê me yê ezîz di xeleke xwe yê vê heftiyê de em bûne mevanê gundê Girbawî. Di gundê Girbawî de em ê serdana dayika Şêxe bikin. Dayikê îro şîva xwe ji bo fitarê çi hazir kiriye em ê bi hev re di vê xelekê de nas bikin. Xeleka me yê derbasbûyî em fêrî çêkirina kutilkê birinc bûn. Em ê di vê heftiyê de fêrî çi bibin? Em ê niha derbasî gel dayikê bibin û nas bikin. Ji niha ve hêvîdar im ku em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Belê temaşevanê me yê hêja û ezîz niha jî em der derbasî gel her du dayikên şêrîn bûne ku dest bi şîva xwe kirine, dayika Şêxa û dayika Nisrîn em destpêkê dayika nas bikin. Her wiha hezirtiyê wayî ji bo rojiyê û ji bo fitara wayî îro bi taybetî ya dê ji bo her du adem baş qawet pêş were. Sax bi Rabbî, sax bi qurban, bi xêrî hatin. Gelek spas. Belê ya dê îro em bûne mehvanê te, ya dê jî mehvana te, em her du mehvana te. Ser çavê me, ala û sala. Mêvanê delalî, ehla û sehla. Yadê destê te sax be. Yadê tu çawa yî, rewşa te çawa ye? Qurban tu sax bi, rihê we sax be, em em baş bin, em jî baş in, tu sax bî. Em gelkî bi xêrî hatin. Em jî bi dîtina we xweş dibin. Ya ehla û sehla. Gelek spas. Belê yadê destpêkê em bipirsin te ev qa xwarin çêkiriye, qey îro mêvanê te hene? Bi Xwedê min keçikê xwe ezimandine û keçikê Keçikê min e. Erê walla. Yadê belê yadê rojî bûlo civata xweş dibe got hemî ser sifriyê kom. Ezîmet remedan e. Erê walla. Bereket keve xwarinê de. Erê walla adeten mero rojiyê ehlê xwe mervê xwe mero diezimîne. Yek ji adatê rojiyê ye. Erê walla yek ji adatê rojiyê me keçika min di gund de bû me ew eziman û mala layê min jî va cîranê me yê îro ew jî mezûm in û keçika me ji Qamişlê bê û zarokê xwe me. Îro kom wîna ser dora xwarinê û civat hemî bigihên hev xweş dibe. Erê bi Xwedê karê wa û şîva wa dikin. Wa teleba wa got mama tê kutilka ji me re çêke. Belê wilo mehvanê bi qedr û qîmet yek ji wa re kutilka çêke. Erê welleh gelkî bi qedr û qîmet û gelkî hij wa dikim. Belê yadê. Yadê rojî çawa derbas bû we rojiya xwe çawa qedand? Walla elhemdillah elhemdillah yanî rojî gelkî xweş bû. Ez derewa li te bikim êm ez nexweş im ez rojî nagirim. Ha silametiya dê derbas bibî inşallah. Xwedê sikerî min re yê û dil bi min re yê. Nikarim xwedê min re yê ez nikarim. Textor got heyat sax tirokê nagrim. Bes elhemdillah cewê rojiyê gelkî sal xweş bû. Û inşallah bi xêr û silamet ser cimlê umeta Muhammed û ser me û we û hevala tev de bi xêr û xweşî Rebbî. Amîn. Belê edê xutan derbasî hewşê bûn me wilo em di hewşê re derbas bûn bexçê te pir xweş e. Di bextê xwe de çi çandiye yadê? Xwedê me hemû tiştê de ne. Elhemdulillah. Xes in, bacan in, îsot in, xiyar in, pîvaz in, beqdûnis in, ne'ne tu bê çi. Xudra xwe hemî ji malê de. Hemî ji malê elhemdulillah. Em tişkî ji derve nakirin. Çiqas jî wilo baş e yanî yanî ji bo aboriya malê jî qenc e. Ê bi Xwedê xelayî lê mesrûf bihayî îca erdê me yî û ava me heye. Em ji xwe li hewşa xwe datîn her yek li gor qeweta xwe datîn yanî gundê Girbayî bi şikil am hemû di hewşê xwe datînin. Belê xweş e tiştê ji malê xweş e. Gelkî xweş e. Erê welleh gelkî xweş e em didin zarokê xwe em dixwin cîranik têm didênê yanî ni'metik ew jî. Wilo yadê ev çanda ku mirov arî hev dike hîn li gel we heye cîran lev kom. Cîrana min e. Her ez çê dikim feqîrê tê alî min. Civat jî xweş e yek dorayê ji xwe re diştexilê û yek xwe ji bîr dike. Erê wela. Belê yadê ka em niha fêr bibin çêkirina kutilkan. Yanî em ciwanên ha rastî ji bo me çêkirina va kutilka zehmet e. Dengê xwe we çawa çêkiriye, we çi xistiye nav de, bi çi şeklî we ji kengî ve dest bi hezirtiyê xwarinê kiriye? Ka min ji kengî de em êvarê danê xwe ner dikin. Em ji xwe dirin dikanê tînin di kîsik dan em ner dikin heta sibehê. Yani û şevê ve dilmê. Êvarê hinek jê sibeha bo ku niha mero zû te dest pê bike mero êvarê nerm bike. Ji bo wilo xweşik çêbibe. Tê danê xwe nerm bike tê sibehê rabî ca tê danê xwe qenc tê ca hinek mihemera nav danê xwe xê û tê bistirê qenc tê bistirê heta wilo xweşik nerm çêbibe. Û ca tê dora pîvazê xwe hûr kê. Tê danê xwe çêkê ew jî teb'en goşt e. Ya dê çi goştê dikevê nav de? Goştek û gerek bikevê nav de. Goştê goştê çilo yanî. Yanî goştê sor e, sîng e çi ye? Na na hinek jê bi sêngê çêdikin, hinek jê bi goştê sor çêdikin. Heseb dilê mero çû çi mero pê çêdikin. Xwedê goşt e, sinober e. Sinober çima ya? Pê xweş dibe. Teleba kes zarokê min got. Min hava sinober nav de yê. Gwîz nav de ne. Hinek jê heseb dilê we her wilo xweş in. Hinek jê hinek pîvaz û bexdûnîs û goşt. Tê bexdûnîsê xwe hûr kê tê têxin nav. Tê piçik mihemera xwe têxin nav. Ev tê hemka ser xazê ku dikewitê ne? Kişa ser xazê tê pîvaza xwe pêşî bike min têrî vala ki ca selam tu vala dikê te tu. Ê min vala dikim safokê. Ez pîvaza xwe dikelîm ez vala dikim safokê ez digvêşim ji bo ew avayê na jê û yek nexweş bi ava tûj tûj piçkî ji bo me'dê. Ez hûr hûr dikim û ez qenc bi xwe difirkînim û dişom û diesirînim qenc û ez bi vala dikim ser goşt. Ew tûjbûna jê dirixebera Xwedê em ez dikelînim. Ez pîvaza xwe dikelîm ca dûr ez digvêşim û ca tê ca tê goştê xwe bavê tê bavê ser zeyta xwe tê goştê xwe bavê ser sinobera te hebin gwîzê te hebin û bexdûn sate jî te heb tê bavê ser tê qenc raqelînê û tê çêk ev Çêkirina ev. Çêkirina gelekî zehmet e. Na wele hûn nizanin. Serê te cêhlê wek we nizanin. Nizanin ez qurba wele hûn nizanin wek me. Me jî nizanîbû bes got hûn yanî me binerim neqkê di dua hûn ê bielima kes dikê ca xwe naelime ma me berê nizanîbû ma wele me jî nizanîbû. Belê yanî em. Rehmetiya ca me meelimand. Me lê nerî Erê wele. Yani hemî tişt tewîd e. Gerek tewîd e. Serê te me ana keçikê me li me bine rû ê bielimin. Me em ca xwe elimîn. Wele ca me gola wilo wilo. Belê erê rojiya îsro yani ya îsal te re çawa derbas dibe? Ji Xwedê re şikir ji Xwedê re rok jî min xwariye. Û elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Û bi Xwedê ez bê siûrê bijî. Ez biçkim me'dam tê şi nexweş im. Ez bê siûr bijim wilo mirtehtir im. Îsal jî cew xweş e. Wele maşallah ji Xwedê re gelkî xweş e. Erê welleh elhemdulillah şikir ji Xwedê re Xwedê qedand. Belê wexta em gel dayikê bûn ya di şêxa ji me re got û di hewşê de şînkayî heye û didine cîrana û lev bela dikin. Niha bi taybetî di rojiyê de te dît li hin bajaran û gundahê dewam dike ku dema şîva xwe hazir bikin para cîranê xwe jî dibe. Para cîranê xwe jî dibe falen rast e wele wilo dikin. Gelek wilo dikin. Xwedê xwana cîrana bi xweş bi tê cem min dilê na ez taskê dadigirim zidmê. Awê xweş bê taskê dadigirim tînin ji min re. Wilo xweş e. Navbera yekî de hezkirin jî çêdibe. Û ca wek daweya xwarin heme heye. Wilo hema xweş e meriv bide hevdu bistîne. Xweş e. Belê erê em hinekî dîn. Hin adatê berê em dimeşînin wila. Erê wila. Xweş e. Wilo ev adat dihêlin em di nav hev de hevgirtin bimênê û hijêkirin bimênê. Adetê me ê kurmancan e. Ê kurmancan e. Erê. Her du gundî tenê Kurd hene li Girbawî? Erê Kurd giş Kurd in. Giş Kurd in. Giş Kurd in bes hinek jê bûne şivanê gund belkî pîrekê we Ereb in. Ê ku anî ji bo ber pes. Yana ê me giş Kurd in. Nexwe ehlê gund hemî ev du nas dikin û hezkirina wan yanî xweştir e girêdana wan bi Na na elhemdulillah wele alîkarîk bê xwe jê neke mezelik bê tiştek bê hem bi hev re xwedê neke tiştek bi xaniyê wa tê hem alîkarîn bi hev re. Gelkî qenc in gund Girbawî ji alî wilo di. Em ji bi hev îtîfaq in elhemdulillah. Xwedê hîm dirin qedandinê hev. Xwedê wek dibê cana dibê dibê qedandina bê jinga û tişta her wê dinya xev. Xwedê hîn em wek berê ne. Belê di gundan de ev xweşbûna wê heye. Erê wallah elhemdulillah. Heme tiştê kî dir mala kêm hedû diqedînin. Xweş e. Hala me ev hala me wilo ye. Gerek wilo bê. Cîranê me heme qenc e. Cîranê me qenc e. Em ji hev hez dikin. Erê elhamdulillah. Xwedê hezkirinê dewam bike ya Reb. Berê çiqasî berê ev dihate xwarin mehîr berê çiqasî dihate çêkirin? Mehîr xwarina esasî bû. Pale diçûn paleyê mehîr ji war dibirin. Mehîr şîva wa mehîr bû. Girar bû, mehîr bûn, pel bûn. Ev xwarina berê ye. Îca ev mehîr ana êm em dikin Di ber xwarinê re erê. Em em dikin wecbatê di ber re. Yana me gir wa bi dew çê dikir. Ne me wek ma bi mast. Mast dikilan, rûn jê hiltanîn, dewê wê dikelandin. Û dikirin meyir. Tama wê ya bi dew xweştir e. Erê wallah tama a bi dew xweştir e. Ya dê tên hewlo di nav avê de helên heya ku ziha bibe û îca tê çê bike. Ji ber te kiribû beradê de qeşa girtî. Qeşa girtî. Erê mane va ez dikim nav avê gava germ e dihelînim. Min zû dernexist berê ez zû derdixim li halê xwe dihelim. Îca min zû dernexist va ez ana. Belê te nîsk jî danî ser xazê? Em nîska xwe jî danî ser xazê we ava kutilkê min jî ser e. Yanî hinek hene we ava kutilka pê pişt re nîskê çê dike. Erê berê me wilo dikir wela. Tehmaya bêhtir heye. Me ava kutilka nederjand. Me dihişt bû sibe ca me nîsk ji xwe li ber di çê dikir. Ana kî serê sibehê nîskê dixula û 100 çiklî datîne ser sifiriyê. Bes ya din her rojiya de nîsk tiştekî esasî ye. Ew wecbak erê evet. Em her roj teqrîben hema em rokê çê dikin a ji du roja re erê. Meyir jî wilo. Ha hûn mehîr jî her roj çê dikin. Kêfa zaroka ji meyrêr tê. A keçika min yek jê ji meyrêr tê û hinek jê ji nîskêr tê. Ca ez her duwa çê dikim. Ca îro jî mêvan hene tu mecbûrî hemiya çê. Erê wellah. Teleba wa çi ye ez ê bi cî bînim. Belê ez ê destê te sax be rast. Sax bi Rebî tu sax bi. Hele û sehla. Em ketî ji hedî te dikim. Wek te xweşik e. Tu gula xwe wek hev xweş. Gelek spas kêf xweş bû. Rastî bexçeyê te jî gelekî xweş bû. Sax bi Rebî wextê bexçe wer bix. Em ê careke din jî wer. İnşallah. İnşallah heya xiyar û behcan çêbin wer. İnşallah. Hele. Belê ya dên hat bi Kutilkê xwe jî hazir dike em gihiştin dawiya xwarina xwe yî îro. Erê wala vam kutilk vam av keliyam kutilkê xwe avêtê wan çend kelbênê me derxin û xilas. Û xilas. Ya dê ava tê kutilke tenê av e tu tiştkê tê Xwê. Xwê dikimê û te dî ana piçikik lêmû dijî kirê ji bo xwe ra nebe. Erê. Belê ya dê tu ji bo îro tiştekî dibêjê an jî gotineke te yî dawî hebe. Rastî em gelek kêfxweş bûn em bûne mêvanê te û dîtina te. Ehla û sehla ehla û sehla bi we ve. Ji wir heya vir hûn ser çavê min re bên. Gelek spas ya dê rastî em kêfxweş bûn ku. Em jî kêfxweş bûn bi we. Hûn hatine rê welleh. Saeta te xweş, destê te sax be, hûn xweşiyê bixwin. Tu sax bi Rebbî, tu sax bi. Xwedê we bistirîne, Xwedê we biwefiqîne, Xwedê hilmê we biheqiqîne. Xwedê apo derxîne Rebbî ji bin zilm û zorê. Elhemdûlilleh. Xwedê li me bê rehmî. Saet xweş, saeta te xweş, destê te sax bê. A te xweştir. Belê bînerê me em jî li vir gihiştine dawiya bernameyê xwe îro. Heya bernameyekê din em ê careke din bi hev re bin. Her şad û bextewar bin.